Çare lê nabe yar bê te nabe way. Zû were sebram qediya zû were emrêm qediya zû were dilêm şewtiya cîger heliya emir qediya way. Tu tînî can perîşanim yar pir bêhalim ez bê zimanim Tu tînî can perîşanim yar pir bêhalim ez bê zimanim lê çi bikim can bê te nabe yar bê te nabe çare lê nabe way. Zû were sebram qediya zû were emrêm qediya zû were dilêm şewtiya cîger heliya emrêm qediya way. Zû were sebram qediya zû were emrêm qediya zû were dilêm şewtiya cîger heliya emrêm qediya. Wey gelek spas tu her hebî Îvanê hêja û delal. Temaşevan û bînerê me ev dem û hemdemê we xweş bê em dest bi xelekek nû ji bernameya xwe hunerî dikin bernama Xemla Hunerê. Îro li gel me yê mêvanek ji bajarê Hesekê dengî wî gelekî xweş e navê wî jî Îvan Macê destpêkê û berî her tiştî me bi xêrhatina wî bikin. Îvanê hêja û delal ser sera û ser çava te hatiye û tu ji bajarê Hesekê jî hatiyî ana tu hebekî westiyayî jî. Belê rast e. Gelek spas, çav û serê we sax bin. Zor spas ji bo we, ez kêfxweş bûm ez hatim vê bernama han. Îvan ev demekê em dixwazin hûn xelekekê bi te re çêkin, hevpeyvînekê. Du meh, sê meh, çar meh jê qediya ne? Yanî em karin bêjin hîn dinya zivistan bû. Eh zivistan bû hîna. Wê çaxê salê bû ma di dema çakêta de bû. Eywa. Dema min ji te gotê bi çakêtê xwe bî texmê xwe were. Lê Îvan gelek bûyer bi te re derbas bûn. Him serkeftina te yê bekeloriya pîroz bê. Mehekê em li bendî bekeloriya man, mehekê li bendî tekmîlî û him jî mehekê selamet bi ji bona te jî te emelîk çêkir. Emelîk ji bêvila xwe re jî. Em mehek din jî mabana. Çûma dîsa çakêta. Ba dema çakêta ba dîsa sersal. Lê carek din Îvan em dibêjin tu bi xêrê hatiyî û te îro jî te tûrkê xwe te tije stran kirine. Tê kerba gişî serê îro li derxî. Temamen. Ez ê kerba wan çar ma ez ê îro li derxim gişî. Te xwe qen jî amade kirî. Belê. Îvan em derbasî warê tê hunerî bibin. Weke Îvan Macê gelo kî? Îvan Macê xortek ciwan e. Berî Mero kar dibêje deh sala jî yanî dest bi jiyana hunerî kir. Ez wê çaxê pir biçûk bûm rastî. Bavê min li tembûrê dixist li malê. Dixwest dayika min bielimîne bi rastî ew. Lê wilo weke qehreke dilê min e. Çima ew dielimîne û ez tiştekî nakim meselen. Min jî min ji bavê xwe dibûm got ha ez ê fêr bibim. Min fêr kir û dayika min çû. Ew nema fêr bû. Em karin bêjin tu delalî li malê wala çawa yî tu ê mezin î Ez mezinê malê. Belê. Ê ji bo wilo tu delalî ya. Mezinê malbatê bi xwe me. Mesê bavê xwe me. Yanî him ji aliyê xalana û him ji aliyê apana jî. Emrê te dirêj bi Îvan û silavê me ji dayika te jî hene û ji bavê te jî hene. Bi xêra wana tu fêr bû yanî ne ji wan ba te ana te nikarî bi raştiba amûrê jî. Gelek silavê min ji wan hene. Destpêkê wilo te rahişt amûrê ya te cî distira? Na, min rahişt amûrê destpêkê. Teqrîba çar sala min li amûrê dixist, tembûrê dixist. Piştî wê ez ketim mecalê stranan. Destpêka tu fêrî strana bû te wilo hebekî fedî nedikir. Tu yê zanîn mero di wî temenê hanê de mero hebekî fedî dike. Belê bi rastî min ji pêvî pêşiya bavê xwe min di siraheta pêşiya ca xwe jî min stran nedigotin. Yani wilo fedî hebû, telebok hebû. Lê bavê min hişt ez wê fediyê bikujim. Hêdî hêdî ez li medreseyê jî derdiketim şahiya, min derxist şahiya pêşiya alima. Hêdî hêdî hişt ev fediya hanê bê kuştin. Belê Îvan ji xwe dema mero di nav şagirta de be, dengê mero xweş be, tu dibînî mamosteyê mero him jî hevalê meroyê şagirt dibê derkev dibê ji me re bistrê. Ê te gelek cara ev bûyer bi te re derbas bû. Belê bi rastî gelek car jî yanî her meselen her şayek meselen her şagirtek stranek wê yanî mafê hînî stranekê hebû ku derkeve ser dikê bêje. Lê ez û di do hebûn yanî di xortê ciwan bûn wek min yanî me gelek me gelek carî distira. Yanî di wê şayê carê davêt ber hev jî. Eywa yanî di wê şayê hanê din me sê çar carî me distira yanî. Belê. Belê Îvan wek hunermendê me yê stûn te bêtir li kê guhdar dikir? Tu bêtir bi kê bandor bû? Bi rastî yanî ez yek hinek mueyen tune me. Lê mamosteyê me yê kevin ê nemir ê çûn rehmetê rehma Xwedê li wan be wek Aram Dîkran, Seîd Gabarî, Seîd Yûsif, Hemed Şêxo, Ayaz Yûsif yanî gelek Mamosteyê me hene dibistan in ji bo me bi rastî. Sed rehme li gora wan be. Belê Îvan cê wana bihişt be bi rastî dibistanek hunerî ne û herdem jî gava kevnê mero tune be nehê mero jî tune ye. Bav û kalê me wiha dibêjin. Lewra divê herdem mero xwe bi wan bigire û him jî ew stranê ku dan me ew stranê ku bela kirin ew berhemê hanê jî divê mero xera neke. Mero xera neke. Divê daîme mero folklorê xwe muteliq be. Divê mero lê xwedî derkeve û mero tişkî baş û xweş jî pêşkêş bike. Rast. Belê. Îvan, me destpêkê got, Turkiyê de tije stran e. Rast. Strana duyemîn gelo çi ye? Em ê mewalekê bêjin. Belê. Û du stranek. Kerem bike Îvan. De heylê ziravê lê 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 heylê ziravê De wezê bi kavirkî derî mala bavê te rawestêm. De wezê banê diya te kim kanî ziravê. Derabet kar û barê xwe bike, xeml û xêza xwe girêde, cilê bûkanî li ber xwe ke û hêdî hêdî ji taxa jorî nikê were taxa navê ziravê. Erê keçê çima bejna te zirav e? Ne wek he bejna keçê xelkê diqelew nabê. Erê keçê çima bejna te zirav e? Ne wek he bejna keçê xelkê diqelew nabê. Çûm Amûdê ya bêdare yar yar were carê. Çûm Qamişlo ya bêdare oy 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 oy. Çûm Qamişlo ya bêdare yar yar were carê. Yara min ya nazdar e oy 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 Yara min ya nazdar e yar yar were canê Yara min ya nazdar e oy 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 Yara min ya nazdar e yar yar were canê Çûm Mexmûrê ya bêdar e oy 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 Çûm Mexmûrê ya bêdar e yar yar were canê. Îvan her bijî ji te re maşallah te Gelek heland. spas, gelek spas. Te îro heland hîn Sağ ol destpêka ya. bernameyê ha hîn strana a di dua siya bû. A di dua bû. Belê Îvan lê em werin behsa nerîna malbatê bikin. Ji xwe Belê. malbata te pişta te yê. Rast. Bêtir alîkariya te kir. Lê nerîna wan a anha li ser Îvan çî gelo? Yanî wek ma dibêjin serê wan bilind e. Yanî vê pêşketina han dibînin. Dibînin wek lawekî wan derdikeve ser televîzyona, ser radyo hata alem behsa wî dikin, dengî xweş e û ev jî teban bi xêra wan e. Yanî ne ji wan ba ya wek mero dibêje ez çênedibûm. Îvan haka yê ne li cem te ba. Yanî em karin bêjin te zora wan jî biriye. Eh. Wekî din zarê ab, zarê metkê, zarê xal. Zarê ab û metêk û xal û xaltî giş biçûk in gelekî jî. Yanî em karin bêjin anha aliyê fenî, aliyê hunerî ê malbatê bi te mayî. Me mayî rast. Belê. Îvanê hêja em behsa hevalê te bikin. Gelek hevalê te hene carê te. Belê. Hevalê te pir in maşallah. Çawa? Yanî daweta te çêbibe sale têrê nake. Divê em du sala bigirin. Belê Ya me li rast. gunda çêke ji xwe Na re na ya wî belê. tu ji xwe tu li bajarê Hesekê yî. Belê. Holê bajarê Hesekê salê bajarê Hesekê Eh, mezin mezin in in rastî yanî ya. hîn nicûm heye, senabil heye û selam heye. Ez bawer dikim hîn li cî nijî. Eh hîn li cî ne belê. Ê wana mezin in jî, ê Mezin amdê in meztir in. eh. Belê. Em behsa hevalê te bikin. Em Belê. dixwazin te hevalê xwe bîr bînî yanî gelek Belê hevalê rast e. te pişta te digirin. Rast e belê. Lê ew hevalê te nerîna wan li ser te çi gelo? Belê ji xwe silavê min ji wan kişar heye bi rastî ge ez navê wan bêjim xelas nabe. Yanî gelek in. Lê ew xwe nas dikin bê ew kî ne. Gelek alîkarî min kirin. Dereca pir mezin. Di kîşa hêlê de? Aliyê hunerî de û di aliyê jiyanê jî di heyata min jî de gelek alîkarî min kirin. Bes pir piranî hunerî. Yanî hevalê min yanî wek mero dibêje ê piranî hunermend in, dengbêj in, sazvan in, orgvan in, gîtarvan in. Ev giş ê muzîkê ne. Yanî min gelek fêde ji wan kir. Meselen wek gîtar. Gîtar min nizanîbû ez lêxim. Hevalê min Hejar min fêr kir. Slavê me jê re. Slavê me gelekî jê re wan ka li Holendayê. Spasîk mezin jî ji bo birayê me Zinar Resûl. Rastê hîna ez ê bêjim hîna te te zora min bi navlo çêla be. Carek din navê Zinar bê ji ber Zinar hêjayê destxweşê Urgê spasî ji bo te Zinar. Ez gelek spasiya yî dikim yanî ev sê roj çar roj sbuayek jî bi rastî mir de teebê gelekî yanî stran û çîk û prova û gelekî yanî mir teebî ez gelekî spasiya yî dikim û spasiya keda yî dikim bi rastî yanî însanek pir hêja ye. Zinar ji Amûdê yê, ji derdora Amûdê yê, ji gundê Hesên Romî yê, xwîna wî germ e. Alê Amûdê giş wilo ne. Hûn giş wilo ne. Xwîna we kişa germ e. Yanî em karin bêjin ez bawer dikim xalanê te jî ji Amûdê ne. Ex, mala darî. Mala darî, silavê me ji wan Gelek hene. spas. Ê rehek Amûd ya li gel te jî heye. Ji bo wilo tu jî piştî Xalanê min wilo tu heneka jî dikê. Xalanê min jî û xalanê dayika min jî ji Amûdê ne, mala Dirê'î. Silavê me ji wan jî hene malbatek naskirî ne li bajarê Amûdê û ser asta Rojavayê Kurdistanê. Lê ana Îvan em li çi guhdar bikin gelo? Strana Ronî Can. Strana Ronî Can. Silavê me ji mamosteyê mezin re hene. Silavê me gelekî hene. Û dizanî strana hilbijêr jî bi rastî. Gelek spas. Kerem. Ez evîndarê te me, min kesî din navê. Ez ê li ser soza xwe me, min soza te navê. Ez evîndarê te me, min kesî din navê. Ez ê li ser soza xwe me, min soza te navê. Li min carek bipirse ez dil birînim Were yarê bipirse ne har û dînim Li min carek bipirse ez dil birînim Were yarê bipirse ne har û dînim Ev e çend roj ti dûr e, dil sala dijmêr e. Ev e rojên dûrbûnê dilê min nehê. Ev e çend roj ti dûr e, dil sala dijmêr e. Ev e rojên dûrbûnê dilê min nehê. Ji bo te li dunyê heme, dunya bê te nabe. Ez ê her li benda te me, wê dil bê te şabe. Ji bo te li dunyê heme, dunya bê te nabe. Ez ê her li benda te me, wê dil bê te şabe. Li min carek bipirse, ez dil birînim. Were yarê bipirse nehar û dînim Li min carek bipirse ez dil birînim Were yarê bipirse nehar û dînim Ev e çend roj ti dûr e dil sala dijmêr e Ev e rojên dûrbûnê dilê min nehê. Ev e çend roj tê dûr e dil sala dijmêr e. Ev e rojên dûrbûnê dilê min nehêle. Wey malî ava îvan Gelek navê te spas, gelekî zor xweş e spas. Sax lê be ev Rabbî. navaya kê li te kir? Ca min bikir bi rastî. Temenê ca te dirêj Sax be. be Xwedê ji te razî be. Yani navê te bi rastî Gelek sax. ana ji jêr dibêjin dayika Îvan Belê. û ji bavê te dibêjin bavê Îvan. Belê rast. Zanîbûn nav hilbijêrin bi rastî. Erê rast. Gelek spas. Îvan di vî temenê hanê de gelek zehmetî me ro derbas dikin lê ê te wek te him hêla te yê xwendinê heye wekî din jî hêla te yê hunerî heye. Ê çi zehmetî bi te derbas dibin? Bi rastî hêla xwendinê û hêla hunerî jî û hem ez dişixulim jî yê min. Ez bi bavê xwe dişixulim, melimê dîkora me ez, cipsum bor dihan. Zehmetî yanî ji alî strana xwe zaten û klîp û stranê bi me, xas bi me yanî. Zehmetiya wê tescîl, teswîr ev tiştan e yanî bi rastî yanî buhayî. Yanî ne her kes kare vî tiştî bike. Yanî wek yanî edem muaxezê tercum eyê kes yanî ne kêmî stranekê bisecînî ne kêmî 1000 dolarî. Stranek yanî dixwaz çekî paqij derkeve ne kêmî 1000 dolarî. Fe hêdî hêdî çêdibe. Gişê çêbe inşallah. Yanî ana em karin bêjin te tiştek hazir nekirî ne tiştekî taybet bi te. Min hazir kirî lê demek ne gelekî dirêj jêr divê ji bo temam bibe yanî. Ew helbest û awaz gişiyê te ne yan? Na, stranek folklorî me wek mirov dibêje bi rengê xwe min got. Dixwaze rengekî neh vejîn bike. Eywa, temamen. Wekî din di aliyê xwendina te de him ew bişê tu bixwînî. Va tu bû şagirdê zanîngehê yanî. Ya tê peymangehê bixwînî ya tê zanîngehê bixwînî. Lê te çi dayî pêşiya xwe? Bi rastî ez ji xwe me sifê niha dim xwe qulipand ne sanewî, hasûb. Hendesa hesûb. Serkeftin bi ji te re Îvan, ji xwe bêtir tê têkeve aliyê teknîkê di aliyê em bêjin hendesî. Rast. Hendesî biya çi aliyê hesûbî ye? Rast. Yanî tu ji vî alî tu ji aliyê hesab dijî biçekî xurt. Hew. Tu di aliyê hesab dijî xurt î, tu di aliyê muzîkê dijî xurt î, di aliyê amûrê de. Ji bilî vê amûrê tu li amûra dixî yan em bêjin çi ûd be, çi gîtar be? Ûd, gîtar, cumbuş, sazbuş, aletê weterî bi şekil am, qanûn yanî ji xwe dindinî, piyanoyî, orgê yanî çekî kêm e. Û çêlo Fetrakê Diyar, Diyar Îbrahîm, birê Hejar. Silavê me jêr hene ji vê rikê heya erda Holenda. Silavê me jêr hene. Bi rastî yanî me got no me pêşiya xwe danî no wê min fêr bike. Wê ew min fêrî çêlo bike. Lê sefer ket pêşiya wî û çû. Xwedê pê re be ew jî. Belê. Lê perwerda te çawa ye gelo Îvan? Him perwerda te di aliyê deng de û him jî di aliyê amûra de. Yanî ez di rojê de ne kêmî 4-5 saeta ez distrêm û li amûra dixim. Wilo hevalê te jî li dora te vedihewin yan na? Bi rastî li Hesekê kêm in gelekî. Yanî li Hesekê ji aliyê hunerê de nizam şebab xwe dûrî hev dixin. Lê ez têm yanî bi rastî ez têm Amûdê û Qamişlê ji bo sehrata û hunerê ji bo van tişta bi rastî. Yanî ez têm cem Zinar, Hemed Xelo yana ez têm cem Qamişlê cem Beşar, ez dirim cem hevalê min din wek Bi rastî Bedir, min ê gotiba Bedir lê Bedir jî çû Kurdistanê. Yanî hevalên min bi rastî ez navê wan bêjim xelas nabin gelek. Belê cana ji xwe em dîmenê te dibînin, tu wilo li ser halê xwe datîne, tu li ser malperê xwe bela dikî. Belê. Lê bêtir tu li ser kîja malperê çalak î, yanî em bêjin li ser kîja mewqeyê, Instagram, Facebook? Ez bêtir li ser Instagram û Facebook kar dikim. YouTube Ez ê neh kar bikim li ser bi rastî. Ew ji xwe taban YouTube hesabek jî ji derve ji mirov divê. Lê mirov pê kar bike bineşire vîdeo hat. Cana di van vîdeo xwe qut bike û tu li ser malpera YouTube belav bike û gelekî gelekî baş be rast. Him cemawerê mirov cemahîrê mirov jî çêdibe. Belê rast. Belê. Îvan Amana çi guhdar bikim bi dengê te? Em ê ana li mewalek filklorî û stranek ji filklorê Amûdê. Vê guhdar bikin. Wez nexweşim gewra min ê. Mi got îro tu were ser min li min li min li min li min li min of. Ez xirab malim yeman Ez benda warim eman Ax ax ez aşiqim dînoyê. Bextê te me ye heger gundî û cîran bêjin evê hanekî ye. Bêje hekê min Luqman e hate li ser min li min li min li min li min li min li min of. Ez xirab malim yeman Ez bendawarim eman Ax ez aşiqim dînoy. Hela stêra sibêyo limê limên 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 limê limên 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 limê limên limên limê sevra lila Hela stêra sibêyo şewqê dabû li dinêyo nazora bû jî xewêyo derket nîva hewşêyo mast berdayê deştêyo pişt wî cerê avêyo destê xwe li destê min de ez to hevdu birevîn xwe bavêm qeyza dêrêyo dilo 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 dilo. Nazil min û bîdilî delêl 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 dilo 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 sebra dila Nazil min û bîdilî dil dilê min û te ye gundî û cîrana çeşme ye Mêrdînê min are ye Nisêbînê û deşte ye Qamişlo binê rê ye Dawet û dîlan tê de ye Berê xwe da dîlanê Semyana dilan tê de ye Nava cotê me mirakan ya heyatê tê de ye Heger devê xwe têr bê mirin tu car tune ye Dilo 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 sebra dila. Îvan dest û hestê te sax bin Gelek li spas. ser vî dengê Gelek xweş û spas. spasî Elayînî wela. mezin careke din ji bo birayê Bo me Zinar. Zinar. Zinar û him jî birayê me Beşar jî. Ew Bi jî rastî ew jî hatî. yanî mir hat yanî veya wek şerefek mezin ji me re. Yanî vê silavê bigînê. Silavê me jêr hem ji xwe ba ew jî li pişt kemîreyî. Spasîk mezin ji bo hevkarê me yê pişt kamîrê jî Belê bi rastî. Baran Kurdî û him jî birayê me Yusuf Kamil jî ser kontrol. Ew jî bi rolekê rabûn. Belê, Divê em wan saeta jî ji wan bîr nekin. gelekî xweş. Te hevalê xwe ji bîr nekirin, divê ez jî hevalê xwe ji bîr nekim. Rast e. Me gişa ji bîr nakin. Keda kişa ser serê me yî. Saeta wan pir xweş. Bi rastî karek pir hêja ye yanî. Careke din em dibêjin ser sera û Gelek ser spas. çavat Zor hatibû spas. êvanê hêja û delal ji Zor bajarê spas. Hesekê hetanî bajarê Amûdê. Hebîbî wela. Lê him em ê ana peyama te nas bikin ji sereta tê dawî Axaftina te dawî ji hevalê te re, ji malbata te re, dixwaze dawiya bernameyê dibê çi kin? Belê. Saeta te gelekî xweş, ez pir kêfxweş bûm vê daweteyê xweş bi rastî û spas ji bo kemîrevana û ê li ser deng disekin, spasiyek mezin ji bo wan û spas ji bo Zinar hat cem min alîkarî mir kir û Beşar dev ji karê xwe qeriya ji bo her were cem min yanî wek kin û manewiyatê min bilind bike û silavê min ji hevalê min ê li bajar û ji dervî bajar. Silavê min gelekî ji wan hene û ê li ji dervî bajar min beriya we kirî gelekî vegerin welat. Û tu nabêjî min germa Hesekê bi xwe re anî Amûdê jî. Eh, erê bi xwe re îro çi germ e. Îro cew gelekî germ e. Te ev çek cilê kurdî jî li xwe kirî te. Cilê min yê Îvan gerek te jî cilê kurdî li xwe kira bi rast. Te ji min negot te xayîntî min kir vir. Te ji min got ez ê cilê kurdî li xwe kim cilê min ê kurdî ne cayê. Te fendim kir. Te fendim kir. Ev cara bê roj li pêşiya me hene. Belê rast e bi izna Înşallah em rojê xweş bi izna Xwedê. Hevdu bibînin û em Îvan bibînin hunermendekî serkeftî. Gelek spas. Û di hêla jiyana te jî tu serkeftî ne tenê di alî hunerî de. Rast e. Û ji xwe spasî ji bo bavê me, dayika me, taca serê min in. Hiştin ez bigêm vê asta han. Spasî ji bo malbatê min. Tev de û spasî ji bo xalanê min li Elmanya yanî bi rastî çi ji min lazim be ew ji min dikin alîkariyê gelekî min kirin xal û xaltîk û spas ji bo apanê min jî û metka min. Te kes nehişt maşallah. Bera giş spasiya min ji gişa re heyî silavê min ji gişa re heyî. Silavê me jî ji wan re hene, em ê wilo jî xatirê xwe ji temaşevan û guhdara bixwazin û piştre em ê vegerin li gel te. Dê stranek hunermendê Nemir Seîd Yûsif bêje. Silavê me ji malbata wî jî hene, taybet Lawîn û Zoro. Belê rast, silavê me gelekî ji wan re heye. Temaşevanê me, em wilo jî xatirê xwe ji we dixwazin, hûn bînin di nava xêr û xweşiyê de stranek li gel Îvan Macid. Tu bi xwe li alîkî, dinya tev li alîkî ye, dinya tev li alîkî ye. Tu ji rihê min şêrîntir î, ê te ji min bistînekî ye, ê te ji min bistînekî ye. Tu bi xwe li alîkî ye, dinya tev li alîkî ye, dinya tev li alîkî ye. Tu ji rihê min şêrîntir î, ê te ji min bistînekî ye, ê te ji min bistînekî ye. ji te kir Min rih û can li ser te kir Min rih û can li ser te kir Te dilêm perçe perçe kir Her perçekî li cîkî ye Her perçekî li cîkî ye. Ji xwe bêtir min hez te kir Min ruh û can li ser te kir Min ruh û can li ser te kir Te dilêm perçe perçe kir Her perçeyekî li cîkî ye Her perçekî li cîkî ye derer Tu bi xwe li alîkî Dunya tev li alîkî ye Dunya tev li alîkî ye Tu ji rihê min şêrîntir î Ê te ji min bistînekî ye. Ê te ji min bistînekî ye.